Li gundwarê Idlibê hêzên rejîmê komkujiyek li bajarê Kefertexrîn pêk anî. Piştî got bajêr bi 6 mûşekên germahî armanc kirin û di encamê de bi dehan ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin û gelek ziyan gihandin malên welatiyan. Her wiha çalakvanan dane diyarkirin ku hejmara qurbaniyan zêde dibe ji ber ku gelek sivîl hên bin wêranê de hene. سرمين 16/3/2013 Her li gundwarê Idlibê firokên rejîmê bajarokê Sermîn bi hejmarek bermîlên teqîneriyê gaza jehrê topbaran kirin û hate diyarkirin got 12 sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Her wiha çalakvanan dane zanîn ku yên birîndar derbasî nexweşxaneyên meydanî kirin. Li gundwarê Hemsê artêşa azad rêbenda Dayû bi biçekên giran armanc kirin û hate zanîn ku gelek ziyan gihandin hêzên rejîmê ji aliyekî dibe pevçûnên tund di navbera hêzên rejîmê û rêxistina Daişê de li kevîka bajarên Essexne û Elqeryetên û derdora rêbenda Elbisêrê derketin holê. Di heman demê de hêzên rejîmê bargehên Daişê topbaran kirin bê ku encama ziyanan werê naskirin. Li gundwarê Dêrezor pevçûnên tund di navbera hêzên rejîmê û rêxistina Daişê de li kevîka beleferxaniya dêrê ya leşkerî derketin holê. Her wiha firokên rejîmê bajarê Muhesen topbaran kirin. Ji aliyekî dibe firokên hevgirtina navnetewî bargehên Daişiyê li bajarê Elbo Kemal topbaran kirin. Li gundwarê Şamê firokên rejîmê bajarê Dareyê bi 17 bermîlên teqîner topbaran kirin. Di heman demê de çalakvanan dane diyar kirin ku sê sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Di nav wan de keçek hebû. Hevdem firokên rejîmê bajarokê Xanişîh jî topbaran kirin.